Bi rastî ev dikanê me teqrîben jimara wa 60 heta 70 dikaniya. Ev teqrîben ji nêzîkî 10 sala ya. Belkî îhtîmal ewela Sûriyê me hatî vê dî elfê yanî 2011 hat ev dikan ji xwe re ava kirin û her kesekî yanî komek û fek dû va dikanê hene. Ev 10 salê wa ev dikanê me her eşênek berê hineka li vî aliyê berê hineka li vî aliyê me ji xwe re gote gotî sotiya wana ava kiriya û em jiyana xwe derbas dikin yanî. Yanî her yani belkî 2000 insan serê ser va dikanat eyşî. Ev yek. Hatin yani ev 10 sala we nehatiye sîm nedanî îro hatine em ê sîmê dîn me goya bû em bo sîma xwe deynin. Piştî sîm danîna hatiye xendeq kolin teqrîben mitre û nîvek di mitra ser erdê mitrekê kolena têbiyexî xem nakê. Hûn dixwazin riz hatine rizqê me qut kirin wela hûn hatina we de hûn sîma xwe deyn yanî. Me goya xî me tiştek ji we navê tu telebatê me nînin. Yanî her alîkî sûkê heme sê deriyê tenê ji me re bên bes miletê me werê cema. Taban ev camerê her dijî ne qîma me nayê memnû'a men'a me ya û vat kana rakin ya qîma me nayê. Ev dikan vê rabin ev dikan. Manu te ya ez kanê te jî narakim û ez ê xindeqê jî kolim. Têbî kan dixwazin tîm ka hûn çi ji me dixwazin yanî. Têbî em ê çi bi ku ve çin yanî em hemû dixanî kirê din yanî. Em heqê avê didin, em kehrebê didin, em pêra didin, em kiriya xaniya didin. Yani kesekî me nîn yanî em ê çi şixulî kin yanî. Ev mişkila li vêrê çêbûye wasîtî ev e 10 sal elemê xelkê Rojava li vir in. Gelek mişkile hene ne ev tenê yê. Nûke mişkila nû şêrîka hatî wê wed'e dirist bike wê sîmê çêke kes ji me zidê sîmê nîne. Bes welakin ev sîme çêbibe sê derî tê çêbibin an çand derî ji ber ku 70 aile 80 aile li vê de dieyîşin ser vî ser van dikana ji xwe dieyîşîne. Ev dikanana jî bi emrê belediyê çêbûne bi emrê muhafazeyê çêbûne ilmê esayîşê çêbûne. Nûka hatine wê sîmekê çêkin, sîm ne bes wê xindeqeke jî di ber çêkin, riya xelkê li vêrê qut bikin. Ji ber ku tiliya marketa jî tê de heye û şerîke jî tê de heye. Fe em daxwaziyê ev cê mesûlê me ê em tabiî wan ê bi me virabin. Mişkila vê mişkilê hil bikin, bi diristayî hil bikin. Bera sîm hebe, kes me didê sîmê tineyî bes dergeh, sê dergeh, çar dergeh li vêrê vebin. Ev aile xwe li vêrê dieyîşînin, ev bab rizqê xelkê yê qeta nebe. Taban pirsgirêka me îro çi ye? Îro ev xendeqa heye. Îro şirketê ev xendeq çêkir û ev sîma he çêkir. Taban sîm em ji binî ne dijî wê ne. Ev ji me re ye, ji salhê mucemeh re ye. Mucemeh paqij bimênê. Te nas kir bes ev ev xendeqa he rastî ka mamosta. Ev xendeqa he yanî sibe zivistanê werê. Ê were dagirtin av. Piçîkek zarokek ji va da werê bikevê tê de ma ka kayê çi çêbê. Mana aha ev xelat e. Mamosta ha kamîrê bikê de ev ev xendeqa ha dijî vêna û ev sîma ha yanî heger werê girtin em ne dijî sîmê ne. Bes dergeh na ji me re vekin cihê rizqê me ye. Gelek aile a ji pey va mehela li vê dê dijîn. Ev cihê rizqê me ye. Te nas kir û ev xendeqa xelat e bê dihate çêkirin. Divê werê dagirtin axa xendeqa.